Erê milet te dî her kes dibê bi keremet ez vegerim Efrînê. Her kes ji bo keremetê derket û dixwaze bi keremet jî vegere Efrînê. Demê em ji Efrînê derketin li Şehbe me xwe xwe bi rê ve bir. Me saziyê xwe çêkirin, komînê xwe çêkirin, me em her tim di nav miletê xwe de bûn. Em bi goçberiyê nedihesîn ille demê rejîma Sûriyê em dikirin ew hîsarê. Yanî ji vistanekî temam vê mazot me derbas kir. Demek me vê kehrebe derbas kir ji bo em di hîsarê de bûn. Gaz tune bû. Lê demê em berê xwe me bi Cizîrê de kirî û em hatinî Cizîrê her tim me digot rojê Şehba xweş bûn. Hev goçbera pir bi êş bû. Çima? Ji bo li em nêzê Efrînê bûn, me digot em ê vegerin Efrînê. Em bilî vê vegerê Efrînê bûn. Demê goçber girîdin çêbû, êş pir mezin bû. Lê demê malbet her tim dibê Efrîn û Efrîn û Efrîn. Israrê me ji vegera Efrînê re, ji jiyanê Efrînê re, zarokê me yî li vi derê ji dayikê xwe bûyî dibê Efrîn.